Hevdemê ku peyedê girtiyên Daişê bê size û dadgeh serbest berdide, welatparêzên Kurd bi bahaneyên dûr ji rastiyê digire û direvîne û surgûn dike. Ya herî dawiyê endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya revand û bi şêweyekî dûr ji mirovayetiyê eşkence da û surgûn kir. Li ser vê yekê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê belav kir. Tê de wiha hatiye. Roja sêşemê 5 Adarê sala 2019 grupeka çekdar ji asayişa peyedê Cüneyt Seyed Mecîd endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li pêş mala wî li bajarokê Girgêlekê Rojavayê Kurdistanê revand û ji bo cihekî nediyar bir. Ew grup bi şêweyekî hovane li Mecîd dan. Di encamê de rastî ziyanên canî hat û piştî gef û îhanetkirina wî bi şevê û di rewşeke xerab de ew danîn ser sinûrê Herêma Kurdistanê. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de her wiha amaje pê kiriye ku berdewambûna peyedê bi binpêkirin û kiryarên xwe yên dûr ji rawişt û sincên mirovatî di derheqê Encûmena Niştimaniya Kurdî û alîgirên wê bi mebesta terorkirina xelkê û xestina metirsiyê di dilê wan de di vê meha Adarê de meha bûn û helkeftên niştimanî û vejandina çalakiyan du carî peyedê bi kiryarên xwe sûdê nabîne. Ji bilê roreşî, nerazîbûn, şermezarkirin û rexnekirin û riswakirin ji wan re nayên. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bal kişandiye ser ku ene kesê kiryara xerab derheqê endamê pede kesê şermezar dike û ji peyedê dixwaze ku dest ji kiryarên wiha berde. Her wiha bang li rexistinên mirovî û yasayî û aliyên pê re kar dikin dike ku guvaj û fişarê li ser peyedê bike da ku ji kiryarên xwe dûr bikevin. Ew kiryarên ku ne li gorî biçûktirîn prensîp û mafê mirovan. Di vê dema dawiyê de peyedê bi sedan ji girtiyên Daişê serbest berda ku di heman deman de bi hezaran ji welatiyên sivîl ji Kurd û Ereb li cem Daişê girtîne. Ji bilî wê yekê bi dihan jî siyasetmedar û çalakvan û welatiyên Kurd li cem peyedê revandîne û herdem xelkê Kurd ji kiryarên peyedê ji serbestberdana Daişiyan û mana welatparêzan û xebatkarên Kurd di zîndanên xwe de matmayê dimînin û banga serbestberdana wan di zûtirîn dem de dikin.